Dema xweş be bînerên hêja îro 15 Sibat 2022 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja, Rûsya êdî ji bo dagirkirina Ukraynayê amade ye. Herî dawî Rûsya 14 taborên leşkerî yên nû şandin sinorê Ukraynayê. Bi hêza ku li sinorê Kîevê kom kirî re êdî dikare Ukraynayê dagir bike. Putin agahiyên dawî ji wezîrên xwe yên parastin û karê derve girt. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî jî şazdehê Sibatê ango sibe weke Roja Yekîtiyê bi nav kir û banga vegerê li Ukrayniyan kir. Destê Ukrayna li ser dilê wê ye û rojên herî dirêj bi zorê derbas dibin. Şeş roj li sînorê Kîev Tetbîqatên mezin yên navbera Rûsya û Belarûsê pêk tên. Dengê tankan qet kêm nabe. Balafir jî li asîmanên sînorê welat difirin. Lê mîna ku ev hêza heyî jî bi têrê nake, Rûsya leşkerên nû dişîne sînorê Ukraynayê. Li gorî The Guardian, 14 tabûrên din ên Rûsyayê ber bi Ukraynayê ve bi rê ketin. Hat diyarkirin ku di her tabûrê de bi qasî 800 leşker hene. Rûsyayê beriya niha li ser sînorê Ukraynayê 100 tabûrên leşkeran bi cih kiribûn. Pisporên şer jî dibêjin ku ji bo dagirkirina Ukraynayê ev mijar bi têrê dike. Wezîrên Brîtanî di wê baweriyê de ne ku tevî hemû tevgerên xwe jî Serokê Rûsyayê Vladimir Putin derbarê dagirkirinê de biryara dawî nedaye. Lê her ku avakirina leşkeran mezin bû, Serokwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson serdana xwe ya Cumbray kurt kir û civîneke awarte pêk anî. Brîtanya di wê baweriyê de ye ku Rûsyayê 60% hêzên xwe yên bejayî bi cih kiriye û hêza xwe ya hewayî li herêmê du qat zêde kiriye. Li gorî London ev tevger dikarin krîzê hîn bêtir dirêj bikin. Hemwextî van bûyeran, Serokê Rûsyayê Putin bi Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov û Wezîrê Parastinê Sergey Şoygun re hevdîtinên cuda pêk anî. Putin piştî ku ji Lavrov derbarê gavên diplomatîk de agahî girtin, paşê raporeke li ser tetbîqatên leşkerî ji Şoygu wergirt. Вооруженных силах Российской Федерации продолжается комплекс масштабных мероприятий оперативной Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ragihand ku hin yekîneyên leşkerî yên di çarçoveya tetbîqatê de erkên xwe bi dawî kirine, dest bi vegera li baregehên xwe kirine. Di demekê ku Rûsya hesabên xwe yên dawî di ber çavan re derbas dike, Kîev jî hewl dide xwe komî ser hev bike. Serokkomarê Ukraynayê Volodîmîr Zelenskîy 16 Sibata ku tê îdîakirin roja ku Rûsya wê dest bi dagirkerina Ukraynayê bike, roja yekîtiyê û betlaneya fermî ragihand. Europe's security and stability. Our commitment to NATO, Article 5. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Pentagon John Kirby ragihand ku Wezîrê Parastinê Lloyd Austin wê biçe Polonya û Lîtvanyayê. Kirby diyar kir ku Austin wê bi serkirdayiyên welatan û hempîşiyên xwe yên li Polonya û Lîtvanyayê re bicive û teqez li ser pabendîbûna Amerîka bi van her du hevpeymanên NATOyê bike. Belê her ji bo şer çênebe di qada dîplomasiyê de jî trafikeke zêde heye lîderên welatên rojavayî li pey hev serdana Kîevê dikin. Serokwezîrê Almanya Scholz jî bi Serokomarê Ukraynayê Zelenskî re civiya. Zelenskî got, Ewlekariya Ukrayna ewlekariya Ewropayê ye. Scholz jî got, Ew ê rê nedin ku Moskowa careke din xaka Ukraynayê parçe bike. Hem wextê vê yekê Dewletên Yekbûyên Amerîka û Brîtanya jî di tevgerê de ne. Ji bo pêşîgirtina êrîşeke li ser Ukrayna, welatên Rojava yek bi yek berê xwe didin Kîev. Trafîka diplomasî ya li Kîev ji her demê zêdetir bûye. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy û Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz li Kîev ya paytexta Ukraynayê civiyan. Zelenskiy û Scholz piştî hevdîtina dualî civîneke hevpar a çapemeniyê li dar xistin. Serokkomarê Ukraynayê di axaftina xwe de bal kişand ser ewlehiya Ukraynayê ji bo Ewropayê û got, Ewlehiya Ukraynayê tê wateya ewlehiya Ewropayê. Me di hevdîtina xwe de birîskên projeya Nord Stream du jî nirxand. Zelenskey anî ziman ku îro mîmariya ewlehiyê ya pêşerojê ya Ewropayê li Ukraynayê tê çêkirin. Piştgiriya ewlekarî, aborî û enerjiyê ya li Ewropayê ji bo Ukraynayê pir girîng e. Scholz jî di axaftina xwe de got, Berî her tiştî em hewl didin çareseriyeke diplomatîk bibînin. Tevî ku rewşeke xeternak a leşkerî tune be jî, tetbîqatên Rûsya yên li ser sînorê Ukraynayê rewşekê nayê qebûlkirin. Eger Rûsya careke din yekparbûna axa Ukraynayê binpê bike, em dizanin em ê çi bikin. Serwerî û yekparçeyiya axa Ukraynayê bingehîn e û nayê nîqaşkirin. Ji aliyê din ve Scholz wê di serdana xwe ya li gel Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin de careke din hewl bide rê li ber egeriya şerekî bigire. Der Gedanke an den Schmerz jedes einzelnen Kindes, jeder einzelnen. Di vê navberê de Wezîra Karên Derve ya Almanyayê Annalena Baerbock got, Ew bi zelalî berpirsyariya Rûsya ya kêmkirina aloziya li ser krîza Ukraynayê dibînin. Serokwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson û Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden bi telefonê axivîn. Di hevdîtinê de hat diyarkirin ku krîza Ukrayna-Rûsya hatiye nîqaşkirin. Lîderan teqez kirin ku destwerdan zêdetir li Ukraynayê wê bibe sedema krîzeke dirêj ji bo Rûsyayê û dê zirareke mezin bide hem Rûsya û hem jî cîhanê. Di vê navberê de Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji ber zêdebûna aloziya li Ukrayna wê balyozxaneya xwe ya li Kîev ji bo Lavîv veguhêze. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Antonio Blinken sedema vê yekê bi tevgera metirsîdar ya Rûsyayê ve girêda. Belê di demeke ku krîza Ukraynayê di asteke herî jor de ye ji Moskoyê gavên aloziyê gurtir bike derketin. Meclisa Jêrîn ya Parlamentoya Rûsyayê Dumayê ji bo naskirina herêmên Rojhilatê Ukrayna yên di bin destê cudaxwazan de ye civiyan. Meclisê biryara ku bang li Rûs Serokdewlet Vladimir Putin a ji bo naskirinê dike pejirand. Li gorî pêşnomeya ku hatiye erêkirin, banga ku ji bo naskirina Komara Gel a Donetsk û Komara Gel a Luhanskê li Serokê Rûsyayê Putin were kirin, ji bo şêwirmendiyê ji Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê re wê bê şandin. Ger ev her du herêm weke dewletên serbixwe bê naskirin, pêvajoya aştiyê ya Minskê ku li ser rojhilatê Ukraynayê tê gotûbêjkirin û Rûsya ragihandiye xwe pê ve girêdayî bû wê bi dawî bibe. Di pêşnomeya biryarnameya ku bang li Putîn tê kirin de, hate nîqaşkirin ku naskirina rêveberiya mijara gotinê rewa û exlaqî ye. Tevî rêveberiya Kîevê ya li rojhilatê Ukraynayê di sala 2014 an de cudaxwazên alîgirên Rûsyayê du rêveberên cuda ava kirin. Ew jî Komara Gel a Donetsk û Komara Gel a Luhanskê ye. Hikûmetên ku bi awayeke yekalî hatine ragihandin ji aliyê ti welatên cîhanê ve nayên naskirin û ji aliyê welatên rojavayî ve weke neqanûnî jî têne binavkirin. Bilher li Tirkiyê zivistan sar derbas dibe, krîza aborî ya ji ber polîtîkayên jihevketî yên Serokkomarê Tirkiyê Erdogan derketê, civak ji hev xistiye, nirxê enerjî û pêwîstiyên jiyanî yên li Tirkiyê ema bije êdî 100% û heta 100% jî derbas bûye. Bêkariya heyî rewşa li Tirkiyeyê hîna kembaxtir kiriye, di nava mehên dawiyê de bihayê elektrîkê, gaza xwezayî û sotemeniyê bi lez zêde bû. Di nava endamên Rêkxistina Hevkarî û Pêşketinê yên Aboriyê de Tirkiye di warê enflasyona enerjiyê de bûye welatê çaremîn. Rêkxistin dibêje ev hîna ya rewşa baş e, di mehên bê de wê rewş kembaxtir bibe. Li Tirkiyê krîza siyasî û polîtîkayên Serokê AKP'ê Recep Tayyîp Erdogan civak ji hev xistiye. Krîza aborî civak de xistiye qadan. Daneyên ku di raporên navneteweyî de derdikevin jî asta hejariyê li Tirkiyê nîşan didin. Li gorî guherîna meha Kanûnê ya di navbera 2020 û 2021 an de, Tirkiye sala dawîn di nava welatên Rêxistina Hevkariya Aborî û Pêşdebirina Aborî de bû welatê çaremîn ku bihayên enerjiyê herî lê zêde bûye. Di vê sedemê de li Tirkiyê enflasyona enerjiyê 49% zêde bû. Ev yek li gorî navîna rêxistinê 26% bû. Ji ber ku bilindbûna elektrîk û gaza xwezayî ya di destpêka sala 2022 wan de hîna di vê hesaban de derneketiye holê. Dibe ku Tirkiye di mehên pêş de derkeve astekî hîn jortir. Li Tirkiyê di meha çileyê de 52% û 127% fatûreya elektrîkê zêde bû. Bihayên sotemeniyê di şeş mehên dawî de 100% zêde bû. Di dema ku hikûmet li formulên kêmkirina bihaya elektrîkê digere, welatên Ewropayê jî alîkariyên cûr be cûr pêşkêşî welatiyên xwe dikin. Enflasyona enerjiyê, elektrîk û gaza xwezayî û her wiha sotemeniya ku di wesayîtên rêwîtiya kesan de tê bikaranîn dihewîne. Enflasyona enerjiyê ya rêxistinê, guhertina di navbera 2020 û kanûna 2021 an de nîşan dide. Li gorî vê yekê Nerwicê di sala dawî de bi rêjeya 73% di lûtkeya enflasyona enerjiyê de ye. Estonya 56% di rêza duyemîn û Holanda jî 54% di rêza siyem de ye. Welatên ku enflasyona enerjiyê ya herî kêm lê heye, Komara Çek 1.3% û Solvakya 2.1% in. Zêdebûna bihayên elektrîkê û gaza xwezayî ya li Tirkiyê hêj di nava rêjeyên enflasyonê de derneketiye holê. Tê payîn ku li Tirkiyê di mehên pêş de enflasyona enerjiyê hîn zêdetir bilind bibe. Bilên bi Îranê dewam bikin, danûstandinên peymana nukleerî ya Îranê li gorî daxwaza Tehranê nameje. Nêzî salekî ye danûstandin pêk tên lê heta niha lihevkirineke ku dilê Îranê xweş bike pêk nehatiye. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abdullahiyan diyar kir ku hevdîtinên nukleerî yên li Viyanaya paytexta Awustralya gihiştiye asteke krîtîk. Di navbera Tehran û Londonê de aloziyên heyî hatin nîqaşkirin. Li gorî malpera Wezareta Karên Derve ya Îranê, Huseyn Emîr Abdullahyan û hempîşeya xwe ya Brîtanî Liz Truss beriya telefonê peywendiyek pêk anîne. Wezîran peywendiyên her du welatan, gotûbêjên dewam ên rêketina danûstandinên li Viyanayê û mijarên navçeyê axivîn. بر سر مفاد نقشه راه همکاری های Abdullahiyan got, Hevdîtinên li Viyanayê gihaştiye asteke krîtîk. Divê aliyên ku bi Îranê re danûstandina dikin bi cidiyet û berpirsyarî tevbigerin. Abdullahiyan îşaret bi wê yekê jî kir ku divê hemû alî li ser metnekê li hev bikin û teqez kir ku pêwîst e daxwazên Îranê li ber çavan bên girtin. Wezîra Karên Derve ya Îngilîstanê Truss di axaftina xwe de diyar kir ku pêşxistina peywendiyan dibe alîkar ji bo berjewendiyên her du welatan. Truss got, ew hêvî dike ku deynê Brîtanyayê yê ji Îranê re di demeke nêzîk de bê dayîn. Gotûbêjên nuklerî li ser misogerkirina cîbicîkirina tam a rêketina nuklerî û vegerandina Amerîka ji bo rêketina peymanê li Viyanna bi beşdariya nûnerên payebilind ên Rûsya, Çîn, Almanya, Fransa, Îngilîstan û Îranê tê lidarxistin. reach the brink of a nuclear breakout. Serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîka Donald Trump gulana 2018 bi awayekî yek alî ji peymanê vekişiyabû. Tehranê jî ev yek ji xwe re kiribû hincet û 2019 dest bi binpêkirina qedexeyên nuklerî kir. Ji Nîsana 2021 an ve bi hatina rêveberiya Joe Biden re careke din danûstandinên vegera li peymanê dest pê kirin. Li gorî medya dewleta Îranê di serdema Şah Riza Pehlewî de Tehranê 400 milyon sterlîn ji bo kirîna tank û maşînên zirxî daye Brîtanyayê lê negihîştiye wan çekan. Declaration which says that each participating state has an equal right to security. Wezîrê Parastinê yê Brîtanya Ben Wallace di daxuyaniya xwe ya pêncê Êlûnê de ragihandibû ku ji bo dayîna deynên xwe yên li hemberî hikûmeta Îranê ew bi cidî kar dikin. Nêzî sê hefteyan e çalakiyên ajokarên kamyonatan li Kanada jiyan asteng dike tevî hemû hişyarî û bangên hikûmetê lê hîna çalakî bi dawî nebûne hikûmeta welat çalakiyên heyî jî bi dagirkeriyê bi nav kir piştî salên 1988 an heta niha yekem car e li welat qanûna rewşa awarte jî dikeve meriyetê li welat rewşa aloz e. Serokwezîrê Kanadayê Justin Trudeau bi cîgira Serokwezîr Chrystia Freeland, Wezîrê Ewlehiya Giştî Marco Mendicino, Wezîrê Dadê û Serokwezîr David Lametti û Wezîrê Akademiya Rewşa Lezgîn Bill Blair re civînek çapemeniyê li dar xist. Justin Trudeau diyar kir ku di dîroka Kanadayê de cara yekem e hikûmeta federal qanûna rewşa awarte dixe meriyetê. Ev yek jî bi armanca dawî anîna çalakiyên li dijî qedexeyên vîrusa koronayê pêk tê. Trudeau got, Ev êdî ne protestoyek qanûnî ya li dijî siyaseta hikûmetê ye, ev dagirkeriyeke qanûnî ye. Serokwezîr anî ziman ku qanûna awarte bêtir amûran dide polîsan da ku rêzê li cihê çalakiya neqanûnî û xeternak pêk tê biparêze. Her wiha destnîşan kir ku Derxistina qanûnê wê di heman demê de rê bide hikûmetê ku kar û barên bingehîn pêk bîne. Ev yek jî mîna rakirina kamyonên ku trafîkê felc dikin. Justin Trudeau ji bo çalakiya ajokarên kamyonan, dagirkirina kolan, tacîzkirina mirovan û binpêkirina qanûnê bi nav kir. Qanûna rewşên awarte hêz dide ku deverên krîtîk ên wekî deriyên sînor û balafirgehan nas bike û ewle bike. Dema ku Lîjneya Wezîran rewşa awarte îlan bike, yekser dikeve meriyetê û ji bo erêkirinê divê di nava heft rojan de li parlamentoyê were erêkirin. Ger Meclisa Gelan an jî Senato li dijî pêşnûmeyê deng bidin, Ragihandina rewşa awarte tê betalkirin. Qanûna rewşên awarte bi giştî di rewşên karasetên xwezayî û senaryoyên awarte yên navnetewî de hêzê dide serokwezîr û kabîneya wî. Ya ku heya salên 1980 li Kanada wekî Qanûna Tedbîrên Şer dihat zanîn, 1988 an bi navê Qanûna Rewşên Awarte hat guherandin. Ji wê demê heta niha yekem car e ev qanûn wê bikeve meriyetê. Li Japonya Festîvala Namhaga Sîdo baldariyeke zêde kişandiye ser xwe. Festîvala ku di nava mîrateya çandî ya mirovahî ya UNESCO'yê de ye xwedî dîrokeke 900 salî ye. Di festîvalê de kincên metirsîdar li xwe têne kirin û li nava zarokan jî tê gerandin. Ev yek jî weke metirsiyeke ya tirsandina zarokên ku guhdar nakin pêk tê. Festîvala ku li parêzgeha Akita ya Japonyayê pêk hatê, zarokên li wir jî datirsandin. Bilê bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî dibin heta sibe bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.